پارتیا دادوگش پیدان AKP پنجمین کنگره خویا سایل درخست و دوی کنگره ده احمد داوود ولوکت که نامزد جاره کدن بو سروک گشتی پارتیه. همان دمه اندام کمیته ناوندی پارتی جی بیر رکبری و به یک لیست هاتن اشکره کرن. شروع و کار جی آماجه به گرنگی کنگره AKP دکن کود دمکه دیه. ترکیه آماده کارین هلبجارتنین پیش وقتی دکه. Mesajların başında da Türkiye sadece Türklerin değil, Dema em li lîsta Komîta Navendiya AK Partiye binarin, bandora Serokkomar Recep Tayyip Erdogan diyar dibe. Çê dibe ku ev bandor di dema bangeşeya hilbijartinan de jî berdewam bike. Peyamên Davutoğlu erênî bûn. Davutoğlu behsa demokratiyê û pêkvejiyanê dike û dibêje Türkiye welatê Kurdan e jî. Davutoğlu'nun konuşması önemliydi. Beriya Kongre AKP behsa nakûkên di nava partiyê de gorî demên berê zêdetir dihat bilêvkirin û her wiha beşek rayedar û damezînên AKP jî beşdarî di kongreyê de nekirin. Berendamên AKP yên hilbijartinên yekê mijdarê jî gazin da vê yekê dikin ku kadîrên partiyê nehatine nûkirin. Tercih لیستین کمیته ناوندی نبدلی منه. لی سروک ما بریار رو ساده یه. ام هیوی دیکن کو بخیر به. لی ما دخواست زیادتر جهبدن جوانان و ریا کسی نو بوکرن. daha yenidir başbakanımız. Berendamekî Kurtî AKP ku bixwe ji Semsûra Bakurê Kurdistanê dibêje di lîsteyan de cihekî kêm ji bo Kurdan hatiye diyar kirin. Beklenti olarak tabii ki Ez Kurdim, gelek siyasetmedarên me yên hêja hene, lê mixabin zêde ceh nedan me. Rêza min li beramber biryara partiyê heye, lê ya rastî hêviyên me bi cih nehatin. Hêvîdarin demên pêşiya me her tişt baştir be. Komîteya Navendî AKP ji pênce kesan pêk tê û piştî kongreya pêncemîn tê gotin ku piranî kesên nêzîkî Recep Tayyip Erdogan di lîsteyê de cî girtine. Serokê giştiyê Partiya Dad û Geşepêdan AKP Ahmed Davutoğlu dibêje AKP dê piştî helbijartinên yekê mijdarê li Tirkiyeyê guhertinên gelek mezin pêk bîne. Lê belê piştî kongreya pêncemîn ya vê partiyê gazindeya alîgirên partiyê ev e ku partî nikare xwe biguhere û dibêjin partiyeke ku nikare xwe biguhere dê çava Tirkiyeyê biguhere. Şevket Erkî, Rûdaw